Heşa xezevê neyar dirise û rihud milet bêsûş vê dise. Azîzim dê û bav nazik e mehbet bira hogirtî xayîn û ewled lê huba wetan bahaye billet ew me re pere ruh û sehet wetan didê emir şîrin xiyetî safî wan jî bilinder sertaşê hemû kêlm û xebera wetan ruhê min ez heyran te ra. Roja exîr gelî temaşevanê hêja, temaşevanê Laliş TV. Ez vê gavê li gundê Beadirê de me û em dest bernama xwe dikin. Bernama bi navê Welatê Kal û Bave, ev Welatê Kal û Bave û îro tirêq mala hatiye kêleka me hazir in, rîspî kêleka me hazir in. Min dixwest çend gotinê we keko kerema xwe xwe bide naskirinê. Navê te xêr kekê? Xelef Xelîl. Şêx Xelef Xelîl. Belê. Ez xulam vî gundî ra dibêjin. Silavê me li cemaetên me yê Rûsya yê ji diyê Rûsya hamoyan û yê Tirkiye hana û yê Sûriye hana û yê Elmanya û yê dinyayê hemû yê silavê me li gişa hana. Û tu jî gelekî bi xêr hatî ser çava û ji wê derê heta vê derê gelekî bi xêr hatî ser çava. Xulamê te me deste radnisim. Keko Kerem ka. Got dibêjin Beadra Şêxa. Beadra Şêxa cihê Mîra ya, malê Mîra li Beadrê na. Beadr gundê mala Mîra ya. Navê te xêr kerem xwe. Navê me Xidir Qasim. A hûn ser sera re hatin, ser çava re hatin, em gelek keyfxweş in hatina we û me divî em we bibînin. Û îro ev biramicê we biramicê kal û baba ya. Eke te rastî vê gelek kalemêr pîremêr nemane weka gotî dinya milkê Xwedê ye hemî çoyîn rehma Xwedê lê bê miriye hazira û mekişa û dinya milkê Xwedê ye û me hêvî ji Xwedê hina deriyekî xêrê li me vî miletî veka û em jî rojeka xweş bibîn eşqî navê Xwedê pariyek nan bixwin û êkî bi xêr bidin, em serfiraz bibin, em li cihêkî ji bin şep û tepê êd kafira xelas bibin, alem tehdê û zulmê li me neke, em ji van fermana bes e û dinya milkê Xwedê ye û gelekî bi xêr hatin, ser serê min re hatin, ser çavê min re hatin. Wela mê çavê te me. Kerema xwe navê te xêr ye. Navê min Seîdê Şêx Xelef im. Silav û rêz bo qenatê Laliş TV hene û ji Êzidiyê di me yê Rûsyayê re û Ermênya û her dereke dinyayê Êzidî lê bin em silava li wan dikin û hûn jî gelek bi xêr hatin ser sera û ser çava. Çavê te xwe ke. Hazim te ku vî gundî de tu berê dimayî ne? Ez li Nisêriyê dijîm niha. Ser çavê re. Tu jî ser çavê me hatî. Bi xêr û silamet hatî rast. Çavê te xwe ke. Min dixwest ke ku te di hereqa gund de gilî kira. Mesela nav vî gundî de gişk êzdî dijîn? Belê gundê me Baedir giş êzidî ne. Tu malî xêr milet tê de nîne. Na bisilman na fila tê de nîne. Liyan ew Baedir Baedira mîr e, Baedira şêx e, Baedir cihê êzidiya kal û bab de bû. Çend kîlometr dûrî Lalişê ye Baedir? Xwedê bêje 15 kîlometr, 16 kîlometr. Dûrî Laliş a. Vay nêzîk e Laliş nêzîkî me ye. Em êzdî gijî kurê bavê hev in. Em gij guliya darekî ne. Çend qebîl vê gavê gundê Beadirê de dijîn? Ê heke te rastî divê çend babê êzidiya hene giş li vir hene. Erê bi Xwedê. Welatî ne, şingarî ne, hewêrî ne, ciwanan e, feqîrên, xwerkan e, yanê Simoqîna, qîranîna, şêxên, pîrên, merebîna yanê giş li vira hene. Navê gavê em bêjin gund ez dibînim gelek mezin e, gelo çend hezar mal hebe? Gund ew bi xwe nêzîkî 2500 heta 3000 mal heye. Giş êzidî ne hemdela. Eyd Erefat ku dibin gişk hev re rojekî dikin eydê xwe. Arê arê giş rojekê dikan û eyd û Erefatê dixwe arê. We radyoya Êrêvanê gudar dikir keko. Erê bi Xwedê keko ez sala 64ê ne mezin bûm. Heta niho jî godara radyoya Êrîvan dikim godara birê xwe Hesenê Mehmûd Şêx Hesen. Ez gelek cara hatime mala wî û camêr em yê ezimandî me nanê wî yê xwarî. Wele kek Hesen emekî ji ser milet gelek heye bi rastî. Bira em saet qewetê apê Hesen re dixwazin. Heta rastî divê ez godariya Tîtalê kerema çiye kêm godariya wî dikim lê ew teqrîben nîv êzidî ye ne êzidî ye temama. Lê ez hatim na na bi xwedê dibêjim bere dengê min bike ez hatim li îdaeyê bi xwe ez û Hesen got ev derê wî ye min got naçime cem. Ew ê ne xêrxwazê vî miletî bê, ne zikşewtê vî miletî bê, ne ji miletê xwe re emel bike û xebatê bike, kêfa min ji wî miletî, ji wî mirovê re nayê. Heke te rastî bivê. Erê baba. Abo lê navê rewşenbîrê me êzdiya qe navê kê te bîstê? Li wira cem we? Nivîskar erê. Qinatê Kurdo ya. Nivîskarê me. Ê bi xwedî gelek bûn. Yanê ew profesor hebûn, Celîlê Celîl bû, Qenatê Kurdo bû, Erebê Şemo bû. Xwedê gelek ez guhdarî dikim. Niho ser îdea Laliş TV, Delala Memê gişa tînê te ser. Ew navê gişa ew dibêje ez her guhdarî dikim. Temaşe dikin Laliş TV vira zindî digire program. Erê erê çawa erê Laliş TV a niho te vê me herin cema ez ê ji te re derxim. Navê axa axalerê me Êzdiya. Navê kîjan axayê we bîstiye? Li vira? Em bêjin Êzdiyê Sovêta berê ku Serhedê em derbazî. Ê bi xwedî Serhedê li wira Cangîr Axa bû. Cangîr Axa me bîstiye li ewê wa axê Şerqiya mala Derwêşê Evdî Elî Ebdoyê Mistefî li Tirkiyê ye, ew jî axa ye. We mala Bişar Axa li Iraqê jî ew jî dinan e û li xelkê me yê Şingalê jî axa. Navê axa axalerê vira jî ez tewiqê dikim we bigota milet temaşe dike. Axa axalerê vê derê bila Mam Xidir an bavê min ew çêtir zane. Ew ji me çêtir dizane. Ez xulam navê axa axalerê me Êzdiya Şengalê vira welêt navê wan kerema xwe te bigot. Navê wan? Erê wan. Ê pa min li gundê Govel bûn berî wî û Şêx Xelefê Şêx Nasir bû, Berkat bû birayê wî bû. Emer Dawid û Hadî bûn ê lawê Dawidê Îsa bûn. Xidir Hesûn û Qasimo bûn ew jî mezinê Heska bûn. Ev êdî dirê li we şemalê mala Simêrê Qûlo bû û Qaso Şeşo bû, Qasim Şeşo bû ew jî mezinên mala Xaltê bûn. Ên Misqora mala vê dêrê Keko hûn ji ku hûn ji kîjan herêmê derbazî vira bûn sala çenda? Em bibaxşîne. Bibore. Em li sala 74ê em hatin vî welatî. Bes sala 75ê em li vî gundî akincî bûn. A. Li 75ê em li vî gundî akincî bûn me ava kir. Ji ber şoreşek çêbû, şoreşa kurdî çêbû. Babê me wî wî wextî pişikdarî li wê şoreşê de kirin û vê carekê man heta niho min li vê derê man. Lê Êzdîxane Şengalê gelek digotin ku em ji Serhedê jî derbazî vira bûne, ji Serhedê. Ji Serhedê derbaz. Êzdîxane em ê ji Serekaniya Êzîdxanê ku derê bê em Serhedê hatine vira yan ji vira çûne em Serhedê? Na na kekê Rostem. Kerem ke. Êzidiyê vira ew berê li vira bûn, li Şingar nebûn. Wextê camêrê Şîxadî ew camêr Çopan Axa hate vira, kurê wî Xalid digel Çopan Axa mala Kok Axa ranî tu. Erê erê ew li vira bûn ew a a Mîr Çopan Axa ew kurê Kok Axa bû. Vêce em xwe taliya wî ne, em xwe mala xaltê, em xaltî ne, em Qasim Şeşo, Qasim Simêr, em her yekî ji me kurê babikê, em taliya. Ji mala Kok Axa tên. Em ji mala Kok Axa tên. Eslê me Tirkiya bû, ji Tirkiya hatine vira. Û li vira milet pir bû, zeh bû. Ev Kurdistana heye giş êzidî bûn wî zemanî û hemî il fermana çon û qelibîn weke mesela êzidiyê Tirkiya gotî xera bûn yanî bûne Kurd bisilman bûn. Bes em li sera xwe man weka gotî em ev êzidî û ferman gelek hatine serê me. Yanî Hinek dibêjin 74 ferman. Rahme li Hemîrê Ebî jî bawer bike babê me emrê wî teqrîben sed sal bû got ez bi 101 fermanî dizanim. Got 101 ferman hatiye serê vî miletî. Birader û nas û dost min dîtin got here 300 fermanî jî. Vêce wî wextî. Gelo ferman seva çi ye? Me xirabî tu miletî nekiriye. Me kevir nevêtiye tu dînî. Gelo mana çi be? Sûcê me çi be? Xwedê mana çi ya? Yanê ne ji dînê wan bûn. Wan vî dînê xwe qayim ken û dînê xwe berfirah ken û mezin kan û ew kan. Ez ji vê kê bû. Na wella me tehde li kesî nedikir, me mêrê kesî nedikuştin, me malê kesî nedixwar. Me tehde li kesî nedikir. Bes ewan hema kînê me ketibû zikê wan de wan vî me vî miletî nehêlê me xelas ke. Û Xwedê û Tawisî Melekê me û Xwedanê me û Şêşimsê me mezin a. Îşel em herê mînin û herê mînin û herê mînin û em zêdetir jî dibin û qewîtir. Pirsek jî ez bidim. Vira Beadirê de nîşangî me êzdiya hene. Keko, nîşangî me êzdiya hene. Em bêjin nîşanga Xidir Nebî û Xidir Îlaz heye. Û quba dîsa quba Hecî Elî heye. Hecî Elî li vê Dîsa hene nîşange xêncî wan nîşanga. Na ama nîşane nînin wala silavgeheke êzî li aliyê jorî ye. Dibêjin dibêjin Beadira Mîran e. Beadira Mîran. Vira Elî Begê Mîrê Şêxa ji vî gundî bûye? Erê li vir bû. Elî Begê li vir bû. Yanê çend me A a çend malê mîra hemî ji Beadrê bûn. Erê wela. Li vê derê ziyareta Xidilyas û Xidirnebî Karibxêr heye, ya Hecî Elî heye, Xezîne Rehman heye. Tawis lê xezîne dikirin. Heft tawis bûn zemanekî nav vî miletî digeriyan. Ez xulam navê wan heft tawisa nav hebûne. Xwedê tawisa Şîxadî bû, tawisa Êzî bû, yanê digotin tawisa Enzel, tawisa yanê heft bûn, pa heft tawis bûn. Arê wela. Keko navê wan heft tawisa te dikaribû Navê heft tawis digot heft tawis in, ew jî yê welatê Xalta bû. Tawisa Misqof bû ya we bû. Tawisa Tirkiya bû, tawisa Sûriya bû, herekî tawisa wî a. Herekîya welayetekê bû. Herekîya welayetekê bû. A çi Şingalê bû, a Rûsya hebû, a Tirkiya hebû, a Xalta hebû. Her yekê a minteqekê bû. Her heft tawisê qedîm û li Bekira wextê fermana Ferîq li şikefta wan kirîn tê de, tê de sitirîn. Her nuha jî şikefta mevcûd e û ser ava kirina. Her ev tawis kiribûna tê de wê derê li wê derê sitirîn. Ba mala Ûsê Doxo. Ew hingê mezinê Bekira bû. Bêje ew mezinê çiya Şingalê bû. Û çi fermana hatî ser Bekira ye. Çend fermanê hatîne ser çiya Şingalê berî ser Bekira bû. Hemû hatine arê. Quba Pîra Fat ez xulam. Quba Pîra Fat ew em ça dikarin şirove bikin Sura Tawisî Melek pê re bû. Pîrefat bêje quba Pîrefat. Quba Pîrefat vê derê nîne. Bilê ziyaret heye. Ez ziyaret heye a ele ziyaret heye. Quba Pîrefat li ziyaret heye ew silavgeha Tawisî Meleke karê û xêr ew heye bêje çiya binin. Belê. Û çend qas û xewlangeyê me hemû li gel Yeşî Xalî ne. Şêx, pîr, feqîr, mirîd hemû bêgune silavgehê hemû li wê derê ne. Û gelekî bi xêr hatî ser çava hatî ji wê Xwela me çavê we me. Zev razî me. Xwedê saeteke baş bide. Xwedê îmanê bide we. Ez gelek şam me vê gavê ez gundê Beadirê de me kêleka Tirêq Mala Adiya Rîspiya û Bi bernama Welatê Kal û Bava gelê temaşevana vê gavê em xatirê xwe we dixwazin lê em ê vê gavê berê xwe bidine wan nîşanga ku derê nîşanga Xidir Nevî û Xidir Eylaz e. Çavê me re hatine û xira xêrê bê em gelek keyf xweş bûn hatina we û keyfa me gelek hatê xêr û silamet. Silava cemaetê gişê bike. Ser çavê em ser serê me. Gelî temaşevanê hêja em vê gavê nahiya Behadira Şêxa em vir hazir in ber ziyareta nîşanga Xidirê Laz û Xidirnevî û em dixwazin raberî wekin bernama Welatê Kal û Bava ji ziyareta Xidirnevî û Xidirê Laz kerem kin em hev ra temaşe kin wan nîşanga. Dîsa jî bila dua û cax ziyareta ser temamiya Êzdîxanê hebe. Bila Xidir Nebî, Xidir Eylaz merazê temamiya milet bikin. Meraz bexşin, bila merazê cihalê me bikin, nezewiciyê me bikin. Dîsa jî dîsa pêş temamiya milet va. Me cêwirê me cêwirê ber ziyaretê vê gavê vir nîne wê me ra şiro vekira. Lê bernamê de em ê Eyan kin bidine nîşanê nîşangê me, ziyaretê me, nîşanga Xidinevî û Xidirîlas û dereqa wan de em ê programa xwe de, bernaman xwe de em ê bêjin şirove kin ew her di navê ziyaretî. Gelî temaşevanê hêja em vê gavê ber nîşanga Xidirîlas sekinî ne. Ev cihekî gelekî pîroz e û ez dixwazim serê xwe danim ber nîşanga Xidirê Laz bira bê hewra miletê me, mirazê miletê me bike kê ku heye bê qeziya bê neziya bin. Bi gotina mezina sê cara gerekî dora vê nîşangê bizvirin. Gelî temaşevanê hêja sa jî nîşanga Xidir Nevî jî hewek fêzê da dikeve ka kerem kin em herin temaşe kin nîşanga Xidir Nevî. Bê ziyaretê bê ziyaretê Bayê te xweş bîna cinetê Dikim qîrîn tên ber bi te Bikîm razê miletê me. Hey bê felek hey bê felek Dinya bû bê jîng û elek. Gelî temaşevana vê gavê ez kêleka ziyareta nîşanga Xidirnevî ez sekinî me. Dîsa ez bêjim vê gavê em neya Biadira Şêxa ne. Ev nîşange çend kîlometr dûrî Biadira Şêxa ye û hevek fêzê da jî nîşanga Xidirîlaz e û dîrokê de ji tê gotin. Ku bendê ku tê ziyaretî be keverek gerekî dane ser nîşanga Xidir Nevî. Hewara me Xidir Nevî, Xidir Nevî mirazbexş e, bira mirazê mirazxwaza bike, mirazê cihalê me bike yê ku ber miraz in. Her bendek miraz dilê wî dane û Xidir Nevî mirazê wana diqetîne bira. Dua Xidir Nebî ser tevamiya milet hebe. Vê gavê ez gelek şa me ku ez ser axa pîroz hazir im. Welatê kal û bava û wan nîşanga ziyareta min ber çavê xwe dît serê xwe ber wan quba û ziyareta nîşanga danî temaşevanê hêja. Wisa jî Her derbê ku serê xwe ber wan quba û ziyareta dadinim, wisa ji bila rihê miriyê me va jî eyan be ku îro me karî em bên bigihîjine axa kal û bava bername çêkin, serê xwe ber wan ziyareta danin, bila ew xêr xêratê pey miriyê me jî tê dayînê bila qebûl bin. Va roja roja mexberê Êzdîdxanê ye û eremê dixwazim. Temamiya miriyê Êzîdxanê re wan cangoriyê me re ku serê xwe dan lê sirra xwe nedan. Dîsa bira dua Xidir Nebî Xidir Îlas bira ser temamiya milet heve seranser. Xweş bigirin govenda şa.